ev yekem care koalisyona navnetibê ya dijî Daişê li erdnîgariya Şamê operasyoneke li dijî Daişê pêk tîne, çavdêriya mafê mirovan a Sûriye ragihand di vê operasyonê de serçeteyekî Daişê hatiye girtin. Çavdêriyê diyar kir ev operasyon li herêma di navbera Dumêr û Qelemon pêk hatiye û di encamê de serçeteyê Daişê Ehmed el-Bedrî hatiye girtin. Li gorî çavdêriyê di operasyonê de şer derketiye û di encamê de ji bilî girtina serçete çeteyekî Daişê hatiye kuştin û yek jî birîndar bûye. Navenda çavdêriyê wêneyek belav kir û got meha borî cîgirê parêzgerê parêzgeha gundewarê Şamê serdana serçete Ehmed el-Bedrî kiribû. Ji ber vê çendê guman li ser tevgera Daişiyan li herêmên dibin kontrola hikûmeta veguhêz de çêdibin ku çendîn têkilî di navbera endamên wan û Daişê de hene.